şehîdên me û malbata hevalê Xalid got em hevalê wî ne, em ê rêka wî ne bişopînin. Rêka azadiyê, rêka helwesta paqij bi welatê xwe re, bi şehîdê xwe re. Rêka azadiyê got Xalid û hemû qîz û xortê me xewn di tê dît got vî li welatî de bi rengekî azad jiyan bikin. Ez bejna xwe li ber hemû şehîda taybet malbata şehîd Xalid ez ditewînim û silav û rêz spas ji we re. Digotin ya bo. Kesekî nizanîbû kî ji ya kî zarwê Xalid in. Ji ber rastîka xwe barê malê heme ser pişta wî bû û em ne poşman in şehadeta wî, em pê serbilind in. Em pê serbilind in wî jî karîbû weke her kesî derkeve ji welat, belkî negavane vê asta şehadet. Ema bû fîdaiyê malbatê û hem di karê xwe de jî bi şehadeta hevalî wî ne zanîbûn ku karî wî ne bi çi astê bû.